کارفدانên li Sûriya hatine dî û berbelavbûna gelek vîdyoyan di sosyal medyayê da ku şerê navbera Elewî û hêzên desaladdarên Sûriya derkeftiye û ev yek bûye cihê metirsiyê li cem hawlatiyên Mosulê. Ji ber ku Mosul nêzîktirîn bajar e li Iraqê ku hevsinûr e digel Sûriya û hawlatî dixwazin sinûrê Iraqê û Sûriya bihête girtin û hêzên emnî di amadebaşiyê da bin. خصوصا في محافظة نينوى اللي تعد تایبەتی li parêzgeha Neynawa ku nêzîktirîn bajêra ji bo Sûriya, em daxwazê ji hikûmetê dikin pêrabûnên pêdivî biket û sinûrî parêzît û ewan gunda parêzît ku ser zincîra sinûrî ne. Nêrîna çavdêrekî siyasî ew e ku heta nûke gelek ji desaladdarên Iraqê peywendiyên wan xurtnînin digel desaladdarên Sûriyê û bi taybet piştî kuştina rêjeka zor ji Elewiyan beşekê berpirsên hizbî lê diwanên tund dayîne. العلاقة الغير إيجابية بين العراق وسوريا لحد الآن Peywendiyên navbera Sûriya û Iraqê ta nûke lawaz in. Lewma bîdbarê emnî cêgîr nebît û taybet piştî lêdwanên hindek kesatiya û berpirsên gropên çekdar gelek tund bûn. Lewma girêdanekê barê emnî Iraqê Sûriyê vedket. Aliyên peywendîdar dibêjin sinûrê Iraqê û Sûriya bi dîwarekî konkrîtî hatiye danan û zêdebarî kamîrên çavdêriyê û hebûna rêjeka zor ji hêzên leşkerî. Ev e hokarên serekî ne ku emniyeta Iraqê û taybet bajarê Mosulê wê hête parastin. الحدود العراقية السورية حدود محصنة بالكامل. Nûrê Iraqê û Sûriyayê kontrol kiriye û hêzên leşkerî hebûna wan heye. Zêdebarî dîwarê konkrîtî û kamîrên çavdêrî û kawdanên Sûriya kartêkirina xwe li ser Iraqê nakin. Demê bajarê Mosulê keftiye bin deshelata Daeş ve bi gorey gotina hawlatiyan ku bi rêka sinûrê Iraqê û Sûriya bû. Çekdaran dizî kire nava axa Iraqê da û emniyeta Mosulê têk da. Lewma hawlatiyan heman tirs heye carek din ev çende dubare bît. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.